Piştî dawîbûna pêvajoya çareseriyê di dawiya payîza 2015 de li nava bajaran şerrekî dijwar di navbera alîgirên PKK û ertêşa Tirkiyeyê de derkete. Di vî şerî de bi fermî 72 zarokan jiyana xwe ji destan. Geça min nû bûbû 12 salî. Hê nû ji xewşiyar bûbû. Hê eşofmanê wê jî lê bû. Zarokeke 12-13 salî û bêguneh wexta dişe firûnê dikujin. Dema ez dizivirim, dema ez çavên xwe digirim û vedikim her car heylîn tê ber çavên min. Şer piştî 103 rojan li Sûra Amedê bi dawî hat. Gelek taxên Sûrê wêran bûn. Niha li kolaneke nava Sûrê di xaniyekî kevirê kevin de li Komeleya Hêviyên Rengûreng hin xwebexiş hewl didin bo trawmayên zarokên şer siviktir bikin. Ciwan bi xwe müzik jene. Ew weke endamekî li vê komeleyê kar dike. Ewa neh salek bi muzîkê mijûl dimin. Ewa 8 salê jî nava Sûrê de nav zarokan da ser muzîkê em xebatê dikin. Ewa ev 5 mehê jî ev komele ava bûye nav vê komelê de dîsa nav zarokan da beşa qoroyê de muzîkê de mamostetî dikin. Komeleya Hêviyên Rengûreng bi fermî ev 5 ta 6 mehan vebûye. Ji lîstikan heta matematik û dersên zanistî û heta dersên zimanê Kurdî. Ji gelek aliyan de nêzîkî 6 zarokên van taxan li vir têne perwerdekirin. Lê zarok herî zêde ji dersên müzîkê hez dikin. Ewa ez bêm salên dawî ew bûyerên ku nava Sûrê qewmî gelek tesîr ser mirovan kiriye, ewa zêdetir ser tesîra wî zêdetir ser zarokan. Ewa zarok tesîra wê şerê de maye. Tesîr ser malbata wan kiriye. Ewa zarok malbata xwe da wê tesîrê diye û tesîr ser jiyana zarok de jî kiriye. Stranên ku dibêjin ewa gelek tûn de. Ewa ez bêm stranên Kurdî gelek tûn de. Ewa îdeolojîk in, siyasî ne. Ewa ez bêm hemberê îdeolojiya ewa ku bûyerên li vir çê bûye. Hemberê wê îdeolojî jî ez ewa nijarperestiyên ewa stranên Tirkî. Ewa zêdetir tesîr ser zarokan danî. Ewa zarok ew dibêjin. Cûdî xwendekar e. Ew xwe ji bo ezmûnên zankoyê amade dike. Lê ew li vê komeleyê mamoste ye û weke xwebexiş waneya erbaneyê dide. 18 yaşındayım. Ez 18 salî me. Hê xwendevana lîseyê me. Ev 2 salin bi zarokan re mijûlim. Bi xêra hevalekî xwe min dest pê kir li vê komeleyê ders bidim. Temenê zarokên ku ez dersa erbaneyê didim, di nava 10 û 14 de ne. Zarok bi müzîkê re gelekî eleqedarin. Bo li malê jî karibin lê bidin, em her yek erbaneyekê didinê. Zarok gelekî serkeftîne dilêdana erbaneyê de. Ritmên zindî û stranên şahiyan zêdetir bala wan dikşîne. Yani çoğu böyle hareketli şarkıları Ew seviyor. bi piranî ji stranên bi kêf û coş hez dikin. Yên potporî. Yên ji dengbêjan hez dikin kêmin. Yan ên ji stranên şahî û govendan. Malbatên zarokan jî piştgiriyê didin bo zarokên wan biçin komeleyê. Çocukları daha çok Malbat bi kêfxweşî zarokên xwe dişînin vê komeleyê. Ev 2 salin ez li vir dişixilim û heta niha tu carî malbatek pej jî nehatiye û negotiye ku dixwazin zarokên xwe ji dersên erbaneyê û ji vê komeleyê bigirin. Hilal yek ji zarokên herî serkeftiye dilêdana erbaneyê de. Ez ji tevahiya dersan hez dikim. Lê ya ku ez herî zêde jî hez dikim, def û matematik e. Müzik ji bo Hilala biçûk gelekî giring e. Hêviyê wê yê peşerojê di vî warî de heye. Birayê min jî diçe pola pêncan û ew jî tê vê derê. Ew jî li gel min heman dersan werdigire. müzisyen olmak Ez istiyorum. dixwazim beşa konservatwarê bixwînim û bibim müzîkjen.
Li Komeleya Hêviyên Rengûreng bi saya ciwanên xwebexş, zarok derfetê dibînin ta ku bi qasekî bejî trawmayên şerê nav Sûrê ji bîr bikin. Her ew li erbaneyê didin, cotek kevok derdikevin pêşî û semayê dikin. Pişt re ew dibin rêz û govendan digerînin li ser vî bajarê kevin yê Kurdistanê.